Li Sûriyê bi giştî hem li deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û hem jî li deverên di bin kontrola rejîma Esed û opozîsyona Sûriyê de roj bi roj û hejmara pêketiyan vîrusa korona her ku diçe zêdetir dibe. Heta niha hejmara giştî ya pêketiyên korona li seranserî Sûriyê 7000 kes derbas kiriye. Derbarê dawîn amar û pêşhatên korona li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj û amar zêdetir dibin. Herî dawî jî 80 kesên nû vîrusa korona ketine du kesan jî yek li Qamişlo û yek li Amûdê ji ber korona canê xwe ji dest dane. Er li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi ser Rêveberiya PYD ve ragihandiye ku di heyama 24 demjimêrên borî de 80 kesên din bi korona ketine, du kesan canê xwe ji dest dane, 17 kesên din jî baş bûne. Heman desteyê diyar kir ku ji koma pêketiyan 23 kes li Hesekê, 26 kes li Qamişlo, 17 kes li Dêrikê, 7 kes li Girkêlegê, du kes li Amûdê, du kes li Dirbêsiyê, yek kes li Rimêlan, yek kes li Çil Axa, yek kes li Til Temrê ne. Erê li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi ser Rêveberiya PYD eşkere kiriye ku bi tomarkirina haletên nû yên tûşbûnê bi korona hejmara giştî ya pêketiyên korona li seranserî Rojavayê Kurdistanê gehiştiye 1919 kesan. Ji wan 503 kes baş bûne, 71 kes jî canê xwe ji dest dane. Derbarê amar û pêşhatên korona li navçeyên di bin destê rejîma Esed de jî hejmara tûşbûyan gehiştiye nêzî 4500 kesî piştî tomarkirina 45 haletên nû yên tûşbûnê bi vîrusa korona. Di daxuyaniyekê de Wezareta Tenduristiyê ya rejîma Esed ragihand ku di heyama 24 saetên borî de 45 kesên din korona ketine, du kesan canê xwe ji dest dane, 13 kes jî bi temamî ji korona baş bûne. Û diyar kir ku haletên hatine tomarkirin bi vî awayî ne. 10 li bajarê Helebê, 11 li Şamê û 6 li gundawarên Şamê, 8 li Humsê, 6 li Der'ayê û 4 li Lasqiyê ne. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiya rejîma Esed ragihandiye ku bi vî awayî hejmara giştî ya pêketiyên korona li deverên jêr kontrola wê digihêje 4411 kesan. Ji wê jimareyê 1168 kes bi temamî baş bûne û 207 kes jî canê xwe ji dest dane. Derbarê amarên korona û dawîn pêşhateyên wê li deverên jêr kontrola opozisyona Sûriyê hejmar roj bi roj ber bi zêdebûnê ve diçe. Herî dawî 69 kesên nû bi korona ketine û 19 kes jî baş bûne. Di vê derbarê de programa hişyarî û bersivdana nexweşiyan di daxuyaniyekê de ragihand di heyama 24 saetên borî de 69 kesên din bi korona ketine bê tomarkirina du haletên jiyan jî dest danê. Programê diyar kir ku ji koma pêketiyan 12 kes li Babê, 7 li Ezazê, du li Cirablis, yek li Efrînê û 47 kes jî li Idlibê ne. Li gorî daxuyaniya programa navhatî ku heta niha hejmara giştî ya pêketiyan vîrusa korona li deverên jêr kontrola opozisyona Sûriyê piştî tomarkirina haletên nû gehiştiye 1294 kesan ji wê jimareyê 707 kes baş bûne, 14 kesan jî canê xwe ji dest dane.